Tirkiye dixwaze li ser Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê operasyoneke bejahî bide dest pêkirin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan di meha Gulanê de jî peyamên bi heman şêveyî li ser deverên Tel Rifat û Minbîç dabûn. Lê piştî bertekên ji Îran û Rusya, Tirkiye operasyon nedabû dest pêkirin. Li gel tavanbarkirina YPG û PKK ji ber teqîna li Stenbolê rayedarên Tirkiye, vê carê devera Kobanê jî di nav de dîsa dibêjin bo pêwîstiya dabînkirina evlehiya netewî, hewceyê ew operasyonek ku YPG armanc digire bidin dest pêkirin. Amrîkayê li hemberî davîn peyamên Tirkiyê yêkem car daxuyaniyek ji yên berê zelaltir û tundtir belav kir. Li gorî şarezayan di nav van şertan de nepêkane Tirkiye ev operasyonê pêk bîne. Rusya bu defa daha öncekilerde olduğu gibi çok... Rusya vê carê bi awayeke weke berê tund di jeyatiyê operasyona Tirkiye nake. Lê wê peyamê dide ku bêyî operasyonê jî daxwazên Tirkiye dikarin werin bicih kirin. Her wiha birêya Îranê dixwaze astengî dayne li ser rêya operasyonê. Amerîka û Rusya li deverê ji hebûna hev acizin. Berjewendiyên wan ji hev cuda ne, lê li hemberî operasyona Tirkiye nêrînên wan hevbeş in. Aliyê nêzî hikûmetê jî bi bawerin ku Tirkiye di nav demek nêz de nebe jî dê operasyonek li ser YPG bide dest pêkirin. Birleşmiş Milletler'in anlaşmasının 51. maddesi. Li gorî pêncew yekemîn maddeya peymana netewên yekbûyî, Tirkiye mav heye ku xwe li hemberî êrişên ji derve biparêze. PKK û rêxistinên pê re jî ji derveyê sînor êriş li deverên Tirkiyeyên siwîl dikin. Tirkiye ji meha tebaxê pê ve helbesta xwe ya li dijî hikûmeta Sûriyê jî guherand û bi awayekî erênî li bicihbûna hêzên rejîmê li cihên dibin kontrola YPG da dinêre. Ev yeke jî bo li hevkirina bi Rusyayê re wek pêngavek girîng tê dîtin. Serokkomarê Tirkiye beriya niha bo asayekirina pêwendiyên bi Şamê re destnîşan bi heyama piştî hilbijartinan kiribû. Li gorî rexnegiran hikûmeta Tirkiye naxwaze heta hilbijartinan pêwendiyên bi Şamê re asayî bike da ku kêşeyên li Sûriyê wek gefek derve ya evlehiyê bo standina zêdetir dengan di hilbijartinan de bikarbîne. Dalîn Dirî, Kurdistan 24, Ankara.